چاو دمی و خوش به دخلقا میه ایرو بناوه هشه زانیاری آرون شلات نادینی درو بروبونا سرکوت کرنه همه ناوروکا به پرتوکه جوارا دیار بکن همه نها دست پی بکن پیش چاوونا مرو جرو خسرین جیانا خواه با آوایکی ریباز بوی و به شێوازێکی ڕاگیر بووی ئەوە پارەکە ji serlêdanê ji diyareyên civakê ra û şûpê wê li ser reftar û bere pêşiyên wî da û bi zimanekî berpirs dikare bi kêmaniyên xwe re bide û bistîne bi giyanê rexneyê da ku şûpa cîgehê di xwe da diyar bike û şûpa wê ya razber li ser dest nîşankirinên wî de jî. Pêşçavbûna me ji rûxisirên rewşên me yên pêşdestbûyî ra ewa bi nav da çûneke zindî ye ji tiştê ku li civakê da tiştê ku di civakê da tev diqewime. Dirêya pencereyên me yên xewser da ji ber ku peywandiya takes û civakê peywandiyeke tevlîhev e tiştê wek dîrokê lê bi nav bûye berz dike yê reweşt pêgirtin û sîstemên desthilatbûnê kurt dike ji ber ku civakên yên li pey hev hatine paşguhkirin û dirxistin ewan civakên yên têda takes paşguh û bêrol bû û di çarçoveya paşguhkirin û zorenga derûnî da û li gel hevparên xwe yên lawaz hiş û sawîr têgihiştin dorpêç bû. Li gel wê ramana zanyarî bi temamî hatibûne diyarkirin ji ku min yên bi peykeran bawer bûn xwejmelle welî generalên leşkerî û kesayetên bavanî ra nûk kirin û ev dirûxisirên civakên rojhilata navîn da diyar dibe ji ber gelek derd kişandin ji ser destkirina ramana neberçav yê ji ûwil di şaxê wê ya cûmî û ji netew bi rengê wê ya dûrxistî û şûfînîzmî ew du dest dikin ji zordarî neberçavkirin û berfermankirinê li gel vêyekê jiyana demokrat di hizrên tofên wan da hatibû gunûkirin û bi hişmendiya mildan û pêreviya her timîva hatibû batîkirin û belavbûna stûdwerkirtina rojarbûyî di nav civakên yên derdê nixwînbûna gemiya xwe û wendabûna hefsarê jiyana xwe dikişînin bi encamê gendeliya siyasetmedarên xwe hiştibûn rûberin erdê xwe bi temamî hatinin wê paşmakeke nemir be ji ew ê tê binavkirin mêtingeriya derveyî ji ber ku tiştekî normal e ku ew valabûn bêdagirtin hundirê civakên yên rêbaz û şêwazê ramana rexnekar wenda kirbûn û her wisa di wan da giyanê alîgirtinê ji rêberên rizgarkera hatibû cîgirkirin. Lêkolîna li ser çawaniya berhemdana xwedî hişmendan pêvajûyeke zor e. Pêdiviya wê bi bandorkirina zanyarî a hevbirêzkirî heye di nav gelek zanyar da
yên dixwazin şer bi nezanî kirinê re bikin û ew pişt re têkrayeke ji dest pêşxerî û karên cûr bi cûr in dirjin di yek rêjgehê de û ewa tekezî li dermankirina tiştê hatibû paşguhkirin û danûstandin bi alûziyan re bi awayekî rêbazbûyî û bi giyaneke hevdrêz di navbera hemî kesên ku li wateyê digerin ji gera mirovê hişmen yê sermedî di nav zûrengên zehmet da li gel dadgehên sûraxkirinê ên rûyên xwe aşkere kirin bi şêweyên diyarbûyî. û ev me dihêle di ezmûneke zehmet da û çendîn em dikarin serkeftî bin ji bo rastiya berzbûyî di parastina destkeftiyan da û hemî kedên yên ketibûn di rûbirûbûna hêzên serkûtkirin û efsanê beramberî dengên bandayî ji bo cisawîra cengê yên hevbendiyên wêranker encam dabûn rizgar bibin. Ew hêzin yên li ser wêranî û parçebûna cîvakê dijîn û mînaka diyar ew pêvajoya buhara erebî ye ku bîna dubarekirina nirxên hovîkî û dirindeyê û bi dîmeneke nûjen bi xwe re bizdan awoziyên aborî û koçberiyên duhev hatî derxist. Ji bilî aloziyên yên ji vê buhara xwînî de ketin bi nûkirina amûrên serkûtkirinê beramberî dengên yên demokratî û azadiya derbirîn û nerînê di jiyana siyasî da dixwastin ew bûsedem ji vegera hewayên tirsê ji pêşerojê û bi awayekî mezin ji bo bicihkirina koçberiya tatekesî alîkar bû kêlek zanyarê bîrawer yê li benda dawîbûna jiyana serkûtkir e û vegera jiyana yê ji şaristaniyê gelek nirxên şirûstî werdigirt. Yê de qanûkeke ramanî berhem dabû û cîvakê hiştibû berva avakirin û xweşiyê ve biçe bi guherînê ji rêbaza ceng û serkûtkirina azadiyan yên bi demêra teqandinê wek encameke neyînî peyda kiribû. Ew teqandina gewre yê ji kombûna şaştiyên desthilatdariyê dermafê cîvakê encam da tiştê ku hîşt bêserûberî bicih bibe bi hemî şêweyên xwe yên koçberîbûyî ji ber ku ji nûva çareserî û guhertina demokratî binkeftî bû ji bo ew gelên yên fêrî serkûtkirin û çepikdanê ji kesê bihêztir bûbûn û dijberiyên xwe li kêlek dijminê welatên xwe sekînin dema em rêkberiyekê di navbera desthilat û dijberiyê da dibînin li ser ku kîjanî ji wan bêhtir xwe bi ser ve hêzin herêmî bide li ser hesabê gelên xwe li rojhilata navîn da. Ji ber vê em desthilatiyeke rewa û hilbijartiyê nabînin û ne jî dijberiyeke rewa û cîvakê nûnerdike bibînin û ev jî xirabtirîn tişt e û bi demêra gelek windabûn berhem dabû ji valahî û tunebûna çareseriyê ji ber ku projeyên herêmî aloziyên cîvakî bi xwe re anîn û encamên neyînî li ser cîhanê bi giştî anîbûn û hişyarî bi metirsiyên pêşerojê dabûn. Van kêşeyên duhev hatî yên cîvakên girêdayî bi zincîrên tirs û serkûtkirinê dikişînin ji encamê tengbûna hizrên serwer ji siberojê re ji ber ku tiştek cîgiribûyî û qayîm nîne û her ku serkûtkirin zêde dibe tirs jî zêde dibe û ji vir em dikarin bêjin û ev tişt ne tenê di çarçûva tirsê desthilatdar û nemîner ser desthilatê lêbelê ew tirs ketibû hundirê hemî dofên cîvakê. Em gihan dawiya vê xelekê heta xelekeke din bimînin xêr û xweşiyê û ji bîr nekin di kenalê me beşdar bin ta ku hûn zêdetir çalakiyên me bişopînin. Silav û rêz, carek.